Belê Dilbixwîn, bêtir jî tiştê ku li serê me tê ez dixwazim, yanî me dixwest berê em nûçeyên xelkê bişopînin lê niha em ketine astekî jî ku em nûçeyên xwe jî dişopînin û tiştê li serê me jî tê. Ez divê min niha nerîna penabera wergirim ka ew çi dibêjin derbarê biryara Rêveberiya Ragihandina Kantona Cizîrê. Heger biryar hat cîbicîkirin, nerîna te wek penaberekî, wek xelkekî Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Qenata Rûdaw qenateke weke gotî rastî ye. Em dixwazin qenata Rûdaw bikeve çavê me qenata Rûdaw. Em dixwazin bikeve Qamişlo de qinyata me jî bi her qenatî nayê û em bi hêvî ne ku gotî Tê dibêje qedexekirina Rûdawê mumkin e bi vê hesaniyê bi biryarekê bê standin. Êdî Rûdaw nema karibe sora xwe ji Rojavayê Kurdistanê bîne. Hûn nema karibin sora Rojavayê Kurdistanê ser Rûdawê bibînin? No. Na. Tamam, ez dixwazim gel kesekî din jî ez biaxivim heger karibin nêzîk bibe jî. Qedexekirina Rûdawê heger bû biryar, biryar derketiye heger hat cîbicîkirin ber ku 48 saet dabûn heger hat cîbicîkirin ew qedexekirina han wekû penaberekî Rojavayê Kurdistanê wê helwesta te çi be tê tu çi dibîne derbarê vê yekê? Rastî qedexekirina kanalê Rûdaw li Rojavayê Kurdistanê û xaseten Kantona Cizîrê wextê hatî qedexekirin bi rastî em vî karî şermezar kin û ev tiştekî şaşî ye û înşallah ev tişte bihête cîbecêkirin û ev tişte yanî xwe vegerin û ya duyê jî kanalê Rûdaw 51 ragihandinê alemî hene û Rûdaw yek ji wa ye. Bi rastî em bînin Rûdaw çavê me wextê Rûdaw li Rojavayê Kurdistanê Were qedexekirin û wekî çavê çavê miletê Rojavayê Kurdistanê tête girtin û rastî em karekî şaşitî em bînin. Dil bixwîn ez dixwazim ez jî amaje bi tiştekê bidim ku ev car caran ev sal e û du heyvin ez li vê derê layva dikim, karê xwe dikim. Piştî ew biryar derketiye daxuyaniya biryara Rêveberiya Ragihandina Kantona Cizîrê êdî dema em layvekê dikin Hejmara xelkên li derdorê me civin bêtir e belkî ew jî yek ji nîşanên ku piştgiriya xelkê ye penaberên kampa Domî taybet bo xelkê Rûdawê. Gelekî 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 spas Pêşewa Behlewî ji kampa Domîz Dilxwaz Behlewî ji kampa Kuştepe Şadiya Resûl jî ji Silêmanî ji kampa Erbet li gel me bûn.